Binêrin, ina gotin ya çê dike ya gotin xera dike. Li ya cî çepê sek mêrik çû deyên dike. Ta bazı jinik jî wekî deyên dike. Tim mêro ra zulmînîne. Bazı jinik pûn wekî deyên dike mêr serî xonkî kirî destî xonkî kirî. Yani bes yani mom yani ez xê zeka stîna reke xulmanûyî min fehm nekir. Bes min ver dayê min got sûretekî ser bî yekî îcayî me li ser aîlet û çî tim min kir mêrik deyên dike. Te Xwedê gidi pîroz bike. Elmam yani bi gad nazır belki qışkê xor wenkî deyn dike. Belki qıçık bofkî xor xwe xor wenkî deyn dike. Hevçê jî heye. Xwestan kol Almanya belki li Suriye nevrîn pir deyn kin werin deyn kin. Nawe fa hev tunî ke pê deyn dike sak pir cara tewzê xwe pê bike. Ya ihtiram neke, ya gotinekî şaş, ya birîn bike, ya nebira me gorake, dengê xwe rake. Gotinî sert vê feyde yani. Esasa pê bifikir bey tu denkê, bes tu pê bifikirî bey tu denkê, tu wê gotinê nake. Wextê tu berî bifikirî tu pê denkê, tu wê gotinê nake, berê ya cî din. Mecalê kirî de hewa denkê tu gulê nêberî wê kê terbê çi? Mecalê ke pê diye. Fikir evo jî me ber mealimun berî vê. Deyn dikir min denkê negir qot dikir. Got baba te mecal ke min de ez denkim. Ber mealimun no ko Xwedê gindi istihdam kir. No ka alim gulê dikim berî ger denk ez ke bêşe hetir toliye. Pir car jî wextê ke denk toliye ez ke dîsa ew xwe bimeşînim. Na bes xeyr ka gulê dikim. Lano bi rastî Xwedê gindi istihdam dike. Xwedê qîzê min istihdam dike. Xwedê jinê min istihdam dike. Xwedê pir cara ê dûr me istihdam dike. Bes geh çavî me vekirî em seke çiqas Xwedê wan istihdam dike. Û xêr ez çêrê dikim bi piranî ser quşk û ser jin ke hewa Xwedê istihdam dike. Lanî bi rastî lano kewna em şerq ewsatîne polîkî cem ew meselê zikûriyê heye. Femêr adeten ê ku dest pê dike bi şoşbînê, bi birînê, bi mişkîlo mêrin serahaten pir coro. Ew aşkere denke ne. Kajin ku ji min çep ku nexist ya min heq dawe. Ahmed çep ku noxê nerî çep ku. Hî qehwe. Vexte em ban min em gul hev dikin sek çi çêdibe? Mero gul hev dike, ihtiram çêdibe, gotinê xweş, mero hev di teşciya dike, mero hev di fehm bike, mero hev di af bike. Ve çaxê sak çi qas molbetkî xweş, vêla derketî, vêla. Nawe va qas xweş. Êdin wek malê me gund. Dîwar li ser dîwar namoy. Bi rastî jî gotin we dike. Ne kêr, ne malê de adeten meselê kêra û şûr û sîlah heva belkî nediran çêdibe. Êgê mala xera dike, şûr xera dike. Vê zimanoyê. Çi ji devî te derdikeve, ya wê malê çê dike, ya malê xera dike. Û edî sowa bim. Not tê mane sîgên de mişkile tune, mişkile hene û di heyatî me de berê em werin Xwedê nas bikin, pir mişkile jî çêbîne, lê me fehm nekin em ke çû bi hezkirinê Xwedê bi hevdu re bidin bistînin, çû bi hezkirinê Xwedê ji hevdu fehm kin, çû bi hezkirinê Xwedê em ke hevdu af kin, çû bi hezkirinê Xwedê em ke hevdu îhtîram kin, hîn me ev fehm nekiribîn. Heta wexit çi ye? Ne wexit ne çi ye? Wexit tim heye. Bes berê em herin wir, em herin Yaqûb yek, dew nihe 20 dibê çi? Dibê milo her mirovik ji we mereqê xwe berî giyo ino gulênê, nedenkê. Liyekun kullu insanin musri'an fil istima' miş fil tekellum. Merî ge dereng denkê û berî giyo bibîsê zanê ke bê çi. Merî berî giyo denkê vê go bibîsê pir jaro am tom deynikê. Mubti'an fil kelam. Qasrî te ecele bike tu bibîsê weqaso jî frênê bigir beyî tu denkê. Dîsa dibim pir car tecrübe şexsî min derbas dibin. Ani berî vê du roj sê roj ketim mewqifkî û ez pê fikirîm ger riyadê kev yani derî job gişt bi derkê. Min kê deng kir. Wê çaxê jî wê çaxê jî di wê sibê de vê wehza hazir dikir. Wextê min kê deng kir min firên girt min got ele biskin. Ez çişkî min gul xwano min fikrê xwe gayron. Min çişkî din gul xwano min fikrê xwe cok nigayron ez gişte fikrê tewî rind. Emeliya çiqo berxwedo ina mabênê min ke tavîke deng kira û mabênê ez gişte fikrê tewî rind çiqo berxwedo ji wayê. No no. Di daqa. No, sê sorî biraz acele. Qayna qayna zeka istinaiye. Bes di deqa bîn yani ana toy ke frên girt ka ekê deng ki poş no ka çikî gul xonim filan şura xoştir e. Da ejon di gul xonim no havo hîn havê din xoştir e. A tabi yani me mecalek do xwe ino egotin ki rast bikim. Û paşê xwedê feliya pêş min kir ino gotinê min kirî ez din doğru bî. لأن غضب الله مبطئا في الغضب يعني هذا جي خيل نابي يعني برجع تشنا تلبيسة كتا نعجبون نوتي مع سيجن دو دغرية تاني عجبون دي نوتي مع سيجن دو قلتش كاكتب عجبيني نو باكي تنا عجبون دي لأن نقول فكرتي بس تكي ساكي إيدن نريني خلفي مسألة شوية ناتو نه نرینه me çûye nirînê însanî hember min ve meselê çûye ku ez rabim ji kursiyê xwe hem şînêngê dirînim neriyo lê binirê hewa çû lê dinirê belkî cem ku qîmetî û tiştî tune û li hemberî ji cem wî qîmetê di toliyê xwe tune ye ferqek nave xêr ez kî bêşîrin birîn bikim. Heva dimnî aîlê de pir çêdibe ino bavik hinca rê ji dêk hinca ji birakî mezin yanî mala derbaz bî heta wextê ez birakî mezin bî ez birakî mezin im di pê min re niha dehe qiçik hatin qoseyî pir bê orta nizim çend bî bes yanî birakî mezin bî mena sulta hebî Cokê manê şûreke tenê min û xokê xwe sê ser bavzor dey nekir. Yare tişkî min hêca bû, tişkî pir tefê bî. Gotin kî pir tefê bî, sê sal o. Ta çawa ez dew şesoy de hefsolî bîm, hîm Xwedê nas nekiribî. Hêca wî gotineke tenê, tu xokê xwe sê sal dey neke. Ne hêca ye. Bes çê dibe. Mubti'an bil ghadab lenî wê çaxa hema ez xêli bîm. Wextê ez xêli bîm lenî gotinek tenê bî, gotinek din li pê gin dihot û piştî wê gotinê redfe'lekî meztir çêbî û wê redfe'lî mezin hîç qeherek sê sal çêbê û orta qûloy qûloy silhetî çênebî. Lani qûloyê pir qûloyê tu malekê hilweşînê û pir çetinê jî tu ji nû ve bigirê. Rokê vafkê min got yar em kê vî dîwarî hilweşînin em kê ji nû ve bigirin. Cî xwe nelbire. Min got tamam ez ê hilweşînim. Xêleyê saeteke de me dîwar gê hilweşandibî. Bi me re çor ber xwe de heta me ji nû ve çêkir. Saet konî û çor û konî. Feşber wê jî dibê li enne ghadab el insan la yasna'u birr Allah. Wextê ez xêle bim tiştî Xwedê ji min dixwaze ez çênakim. Ez qenciyê Xwedê di heyetê xwe de nabînim. Xwedê wek min dixwaze ez nabim. Wextê ke ez jî xêre bim. Fesa ke tertîbek heye, eno berî ge ez bibîsim, tiştê diyê ez hemen dey nakim, tiştê siyê heta di xêrebînê xwe de jî ez pir firêno bigirim berî ez xêre bibim. Çiqas mişkîle di malê me de hil bîbano ge em bielmîno vê tertîbê. Pir cara vê tertîba cem me tune, eksî ginde em dişolin. Wela na eksî ginde em dişolin, em ser dikin xîlafet çêdibin. Eger hîn cem te ev tişto heye te nabê muaxit çûye, dawe miriye. No no hîn waxit heye. Biskin, frênê. Dibê zirar di ku de xelos dibê? Di ku de zirarê te xelos dibê? Ciyê ke tu frênê digirê. Orta tu zêde zirarê nokê. Kir te frên girt û te bervî xwe gawirî û te ji nava dest pê kir biyopiyê, orta tu ji nava qezencê dikê. Belkî mişwarek dirêj bê. Em hin car pir taqa dikin. Rê bi yekê re got wî ca. Ya jî mişwar kir sartir kir, min ginde êşand. Gerek hema bi gotin kir jî me av ke. Û gemdan bi qusîr av ke, ev serkîn çênebî, enê xa siyonî enê qa av meke. Ev tiştê çi bî ne? Muxê tu tesewur dikê enê tu kanê bi gotin kê ginde birîn bike û gotin kê jî hema çêkê. Tişkî wekî heye. Hiro pêçî de hekî çişkî birîn bibe. Sonîkê de birîn debe. Bes heftokê heto çê dibe. Heto du roj sê roj şînê tim dêşê. Ne we? Hevo şefreyê ew kêr ew bêx ew tiştike. Dil çû noylê. Dibê birînê can çê dibe, birînê dil quley quley çê nabe. Pir car dibê te qurşînik lê xistiba ji wê gotinê te çêtir bû. Wey! Hewa ser kê ve dibe? Em hir em ne derve ailê de nikin ha ne bi cîranî min re, bi hevalê min re, bi mielmê min re, di kenîsê de, bi esebê dey nakim. Ez hundirî malê de deyn dikim. Di hundirî malê de çend cara te pê fikirên û te gotinik kiriye û te qurşînek te lê xistibe ji wê gotinê çêtirtir bûye. Bi me re derbas bûye. Wa pir carî pê difikirim, wa poşman dibim, wa poşman dibim, bes xelas nabe. Yanî ez pê dihesim lew heta î terefê min ji min re af kiribe, min xwe re af nekirî hîn. Erê xêr min wa got, xêr min min çû wa got, xêr bi mir derket. Kembal min tertîb bikin em berî deng kin em bifikirin. Berî em deng kin em gulênin. Berî em deng kin em xwe têkin şûnê. Berî em deng kin em bi çavî wî însanî wî meselê binirin. Çiqa mişkîley hel bibûno. Pir carî hember me tê ki mir dengê kulfetî min e, qiçkê min e. Ta gotinê kulfetî min ne isma tim me bi ser xwe ev şekil am deynikim. Wextê birîva deng me ez ê ismo ne. Bes pir car wextê evê no axo têkim şînê berê ez dengkim ne şûrekî çû lê werê. Pir car el hember rû dimê gêkê me serokê dengkê cavê me hazir e serî zimanî berî hîn denkê. Na deng meke ez om dike bê çi ez om dike bê çi. Here dengkim here. Belkî tu nizane eke bê çi. Na deng meke ez om dike bê çi. Dike hinkî we bê û no. La hewle. Ne. Ha tişta çêbî çênebiye. Çêbî ne, bi min re çêbî lenî ez xwe re zanim ha. Ez tiştî dey nikim. Ez ne tiştekî xerîb we dibim. Ez tiştekî ji tecrübe şexsiyê we dibim. Yani berê pir me re çêbî. Em noka mihale dikin. Ez nabîm noka wekî berê. No noka Mesîh ber me aliman divê xwe dilnizm bikin, xwe olçoq bikin. Erê we şoş kiriye bes not Mesîh no no xalos dawe mir. Bifto ji nivo bes yanê Pê bifikir bey tu we bibê. Rare gulê ne no. Ez dike bê çi û no. Qûrey hew no. Mana tu nizanî orta te çi qasa di hundirî wê de te şikon. وهجا يجيب العكس طبعا بعد حتى لو ميردا يجي جري خو بس نو ما به ازنت که به چو نو جوجو بعضنا هذه تجربة شخصية يعني. أنا كنت أدورك نه هقول لكم تجربة شخصية ابنه أحمد ابنه سمير سمير طيب لو كو إما بتجربة شخصية هي كي تجربة شخصية خلينا نجيب سمير بقى ها بس نرد نه نه نرد هوا وقتها ما نه تاني ميروانكي يعني وقت قلت عربي قلت ما حدا على راسه بطحه yani کسی نواد معصوم تنه yani em gî suclene mezin û çûçek mêr û jin quçik û xudon hin pir cara em gul hevdi nakin em ke bên çi her em gul hev dikin vê gul ceme mewqifkî musbeq hebe bê gul ceme pêşin me xwe hazir kiribe em ke bên çi na eber gû em gulêkin xewekî Almano bikine Alman hetanî yekê Şorekê bes tê de xeto çêkir, manî me mer mûşet. Lo sê mo pê difkirin. Em 5 metro vir de bidin lê 5 metro vir de wînin. Sê mo pê difkirin, muhendisî tînin dibe vir zî milet tê vir heta Ême em çi dikin? Sotlê wê bi dest me de. Em kê divê çi em kê me mer mûşet çêkin, ku em giştin nîve. Lo biskin belkî cî xwe nelvire. Ew ne îşe te ez te çêtir zanim. Tişta jî mer çê dibe. Ne we? Sekn pir tiştî tefasîlî basît ne fikra. Yani wextê te we kir şte çi ye te tişkî pir kirî. Hew ne îşe te mizanî ez çi dikim. Hewê derî hon eceb çi difikire orta. Xwe têk şînî wî însanî orta. Mêr biye, jin biye, qiçik biye. Ma te ez vê qîmet me. Ez tune me. Lo qe hesibî min okê evo. Ez ne tiştik me. Ez pişik notê xiyon. Û hev tiştekî serî me derbas nabe lanî xêr e. Mîzanı xêr e. Mîzanı xêr e. Mîzanı ne. Êlanû hî firçayê dest me de emî buwa dikir. Em nebûşin pê bifikirin esasen. Bes wextê ki tu sikinî bê berî tu deng ki û berî tu sotirê bi dest xwe ki tu ver bê em ke çû bikin. Wê çaxê pê bihesê felen ez bi qîmetli min cem gînde. Taban heva ez xeber dim ne ne heva bi şekil ame heva misaleke Beispieleke ino çiqasa tiştnî çûçik meselenî mezin jê derdikevin. Ferqek heye Na tê me esî gindijê noxteyekê te bibîsim manê em vê jî ji hev di teweqa bikin. Simon Na tê me esî gind wexteyekê te bibîsim hekê tiştî qebûl kim. Û na tê me esî gind wextê hewa ji min bibîsê hekê tiştî qebûl kê. Û na tê me esî gind ez qîze wan gi tiştî xeber gehek ji min qebûl kê. Ew ew gi tiştî we bê gehek ez qebûl kim. Na tê me esî gind. Ferqek heye mabênê ez te dibîsim û mabênê ez qebûl dikim. Lana ez te dibîstim yanî min tehtîram kirî. Meselê qebîlkirinê qabilê nîqaş e ku em ser deykin ortoq. Em hilînin, dînin, wicet nazarê min fehm bike, nirînê min zanibe, ez jî nirînê te zanibim û ji pê re em ê bigihînin reyekî. Fehve tiştî muhim e ino ez bibîsim û meselê orta em qebîl kin, em kê orta pêdeng kin. Bes ge em hevdi nebîstin em kê çû qebîl kin? Ey feqan qebîl nakin. Em sotê xwe bi dest û ferq nake. Ne. Pir car jî belkî em rehê te qebîl nakim. Bes na te mehsî gindik hek te bêşînim. Na kum bi kul basat te bi ihtiram te ino rehê te li gor te belkî doğriyê bes ez wicet nazarek min din heye. Belkî em jî doğriyê. Sak vê usluba farz dikim ve ne ever bim hew ne işe te. Ez te çetir zor zorum. Sak afık merolqe min kem bû. Ge hew min ruwaye bê jek tiştik kem bû. Ge ez bi qiçkî xwe ruwaye bim tiştik ji min kem dibe. No. Wextê ge ez malê xwe biparêzim û esasekî doğru dînim navî xwe Yesû el-Mesîh e, tê de hezkirin heye, tê de dilnizmî heye, tê de tewadu heye, tê de fehmkirin heye, tê de fîdekarî heye. Bikun ez malê xwe diparêzim. Ji min tiştî kêm nake, heval min zêde dike. Heval tişkî li min zêde dike, tişkî li min bilind dike. Min li pîşê xelkê bêli dike. Ino malê Mesîh çûnokî ye. Hev ferqik e. Û heva Ferq di dê wextî ke ez ver mes ez ez gî ez em sîretînim bes wîn kan li ser vê em sîreno bi xwe pir efkara dînin û em sîre dînin. Belkî tişkî ji min bixwaze ebim nameşê. Nameşê le'no ne doxrê bes hîn ez te îhtîram dikim. Gerek ha jî hûcet nazarîn fehm bike wê çaxê. Û heva giştik parça ke ji ya piyê malê li ser zinêr. Ji ber wê jî di Efesos 4, 29 Îvon Efesos 4, 29 dibê çi? Dibê mila gotinkî xerab ji deviya dernekevê. Ne mila hin cara derkevê, hin cara nameşê. Milo dernekeve. Gotinê xerab ne şert xeberik bê o. Gotinê xerab bi pir me'siyatê. Wek nuka me xeber doy. Yani tu yekê bi ne işê te. Tu yekê bi ez çêtir zanim. Tu yekê bê we me bê xelas. Me fehm kir ki heva gî dikeve vî nutaqî. Milo gotin kî xerab ji devî te dernekeve. Lê milo her tiştekî Hêcabê ji bo ya piyê li gor îhtiyac. Manî î ku yekê ji te bî sê nemet ke bistînê. Kulfetî te bî, qiçkê te bî. Gotinkî xweş tu bi qiçkî xwe re bike tu dilî ginde hênek dike. Gotinkî xweş tu bi mêrî xwe re bike tu dilî ginde hênek dike. Gotinkî xweş tu bi jinkê xwe re bike dilî ginde hênek dike. Tu hat ma şîvek kiriye destê te sax bin. Pir xweş bûye. Erê tê de xweyê zêde bes pir xweş bûye. Yani xweyê zêde bê heva delîl hezkirin e heva ne. Yani hez dike ji te xwî pir zêde kiriye. Bes ge bîber zêde kiribîye me heta oto şek tê de heye ge hezkirine lê kînik xof te re heye. Ûna ge qereyî ber tê re zêde kirî me heta yekê kûk ji te xelos bî. Ta ewel vedê lerî mişkîlok min bi qereyî ber heye ez jî şiwe dibî. Fedibe gotinê xerab min ji deviya der nekevê. Lenî gotinê xerab gi derkevê yo piyo hildiweşînî. Me got jî govî çînî pir qûloyê tu hilweşînî. Hilweşandin pir tişt tewî qûloyê ye. Noka bi gotin kir tenê. Hey înanê xwe bikim bi gotin kir tenê. Ez bi îvar re bikim heta bi heta mirdeyê noke. Heta bi heta. Bes o tu were ez ji nû re werim vê re li hev werim. Gek ez herim cem û jê etîzor bikim û tûbe bikim pîşê Xwedê, wînim pîşê mile ji bo Xwedê pir ne. Te Em bi şekil af deyn dikin. E Îvan ez am af dike. Zaten bi got Îvan lenî ez am tev zarokê af dike. Min newêrî bigot to yekî din. Min negot Ehmed. Ehmed ji tewekî av dike. Fe yani bi mane eno نقطة tiştek wa got pir xweş wî afikrênî. Em ser afkirê me deynî kir ne em feliyen jî afkirnê dixebe dê Mesîh ber me aliman digot çim ter got çi bi gotinekê min û xokê xwe sê sal avdir dey nekir. Xêrê gotinek bi mişkilok mezin û bî qeherek mezin. Û me nizir bi hevdir bigota xwe sêrê me af bike. Me nizir wa bigota. Piştî sê salo nizam Xwedê belkî ji ber dir min dişoxile. Piştî sê salo yani ez birokek nû mezin ez sê sal jê meztirim. Ez jî cem ginde îdmedê ginde mijar hediyak bir min got qusirê me af ke xokê min. Bes pir ber xwe do. Eyna dikim ki Mesîh ba belkî di xilal wê saet ke di hilbî ba esasen. Wa ne ez îman dikim. Got ez mesîhî bime waqo sibar xwe nedo. Belkî tovêkê cida jî bi qe gune do meselê. Belkî ez biqeherîm badî saetekê biçim xwe xalis bîr bike tişt tune. Bes li nuhî min hezkirinê Xwedê, afkirinê Xwedê min fehm nekiribî, fe mesele sê sal li ber xwe do. Û bil esas sûcê min bû yanî îtîraf bikim. Ne sûcê gidirî. El îtîraf bi zem fadîle noka piştî çend sala piştî 36 sal اعتراف dikim نتیجه می اول مره اعتراف dikim شهاده امام الله. شعد شهاده شعد رقيب شيخ نتیجه می نتیجه گندیم. ji ber her kes ji we konê gul xonê. Bavik biye, dêk biye, mêr biye, jin biye, qiçik biye, şebab, qîz. Hel gotinê dikim di malê xwe de. Tev ailê xwe de. Gotinên ê yo piyê lê ê xerokirinê. Mar we mebê bi xwe re we bê. Tu gul xone. Tu gul xone. Û tu dîn pîşê xwe dê. Gotin ki ê yo piyê lê ê xerokirinê. Û pir cara jî gotinê te belkî rast bê lê uslûb şoş bê. Ne we? Caribin ev jî ne. Gotin serî sed rast e. Bes uslûb şoş e. Û leno uslûb şoş e, şoş digîniyê. Û hin cara jî pir cara jî dengkirin rast e lê tewqît şoş e. Bîca me çi? Gotin tim rast e. Uslûb şoş e, wexit şoş e. Pir cara jî mişkilê rastî ino ez wextê ki ez ê hember xwe re deyn dikim ez pê dihesînim ino min minet xwe bi ser gindi xistî ev ê deyn dikim. Û ge ez kê jî etîzor bikim ez pê dihes eger gulên heva tiştik tê bîrê min jî ino pir car wextê ki ez ker etîzor bikim ez şoş etîzor dikim. Ev tişta heta ne bes di malbetê de çêdibê. Em pir întîba bikin ser vê noqteyê. Ne bes di malbetê de Ta em ê were ser kenîseyê jî xwe şemê pê deyn kin. Em ê estabiq el ehdes. Bes di çi malê de eger min bi heqî te şoş kirî qusûrê min af ke. Eger te xêr eger te xist pîşê yani te wano fehm kirî fe qusûrê min af ke. Em cayê min şoş nekiriye. Wano tê ne? Gitte fehm kirî min bi heqî te şoş kiriye fe çaxê qusûrê min af ke. Yani heva samê ez çi dikim? هذا اعتذار اعتذار مش اورجينال اعتذار اعتذار كي نخب ثالث نخب رابع نه ها يعني اعتذار كي قيمة صراحة يعني. Vê qîmet Îslamê te we negotiye. Te we nebî çêtir e. Wextê tu dibê eger yê tu vê dibê ez te boqiltirim, ez te zunettirim, ez te duxritirim. Li enî ê te fehmê te we qoso ye, hîşmê te we ne fehm kiriye û li eno tu we qoso fehm dikê, fe ez jî xwe ji te re do dixim, Xwedê qusirî me af kilo. Tî vê rwe dibê. Feşwirî eger pir car tu me asla zor meke çêtir e. Ne te tişt nekirî. Emeliyen te tişt nekiriye. Ji jî me got pir cara gotinê te bî ku rast e. Terîqa şaş e. Wexit şaş e. Ya jî uslûbî geske pêdeng kim şaş e. Ya jî fehmê min ji meselê re esasen şaş e. Ew terîqet tabîr şaş e. Ev tiştino gî hene. Û gerek em gî ser dîqet bikin. Wek wê baranê wextê gidebarê ge baran kî yawaş bê tu sereke şîn didê şînê ginde. Lê ge baran kî wek meselê duhu em bi rêva dihatin min tevfîq qîskê kir min got baba hoş xwe hebe. Bi rêva hin cara baranê lê dike sayê sotirê boşkin ser me ro. Fehew baranê wenekî xera dike. Me du sê car cara me got em çiçek benedûr xwe biçînin. Nizam çi biçînin. Baran ser de were em ê sibê de rabin tiştek nemigî xerab bû. Xêr e? Lano zêde bû. Fe gotin gerek uslûbkî pir rast û dîqet mero hebe, mero çû we dibe, manê ki cî xwe bigire. Ferqek heye, yek dibe ez sarîh im. Dibe ez însankî sarîh im, ez açiq im, ez tobekî we dibim. Bes ferqek heye mabênê seraha û weqaha ne. Bes ez nabim naxwazim bêm weqaha. Ferqek heye mabênê seraha û qeswê. Ferqek heye mabênê ez açiq deng kim, mabênê ez sar deng kim. Ferqek heye. Hin cara em sar deng dikin ji me re em sarîh in. Û ferqek heye mabênê ge ez kê pîşeyekî doğru bikim, bes egîndê îhane dikim. Ha ferqo jî heye. Wextê ge ez kê pîşeyekî doğru bikim, ez pê bihezim tu tu fehm nake, fegek to hinkê bike. Heva îhanê. Bes wextê ez bêm ez dibînim hinkî mesela ne doğru ye. Tu karî mesela bes hinkî bikî. Ferqek heye. Ferq heye wextê tu tişkî ji jinkê xwe bixwazin mal kaka se gav mede. Xizmetçî cem te ew. Heta xizmetçî neşmekî denkî. Ne hew jî însanek wekî te. Me xêra xwe kosok av mede. Ev çi ferq heye? Hîn ê jê rintir heye. Rober xwe avê xwe vexe. Fuqayet ber feraqo re, ber şîvê re, ber malê re, ber qişkê re hîn ku avê me de. Rober av xwe vexe. Ya çakê çêke em vexin desta vi tune ne. İxtira qim bile çay. Ya jî ez mir qehwê derê hanî. Qehwe tu bir xwe qehwê xwe bîne. Mesela ez te xwe qehwê xanî tiyê. Bes ya her tişt fikra basit hat malê do. Bes pir muhim ne. Eno ez xwe têkim şûnê şexsî din pir qulê ne? Ev ez xwe têkim şûnê şexsî din. Ev çavî gindin meselê binirim, bi fikrê gindin binirim, bi ruhî gindin binirim. Qiçkî dehsolî ew wekî gindin bifikirim, hevû dehsolî ye. Lo pir car wextî ki qiçkî te tê bi te re deyînî ki her nika ne wextê te ye. Lo çû ne wextê te ye? Wextê te vir got her ne wextê te ye, cobêl te niftirînê. Bes te çi xwe tê de şikon. Wey dehsolî ho, wey şesolî, wey pênsolî, bi ku te çi xwe tê de şikon. Û wê şikondina li tu nacebrînê, vê re darê hetanî mirinê. Wey! Çiqas şikandin cem we heye hîn necebriye. Çiqas şikandin heye. Ev nefsê min heyatî min de pir şikandin hene. Bafika min got min piskayet ke bikir. Gune tarî hat sopê bike. Ji min re hesret dikişt. Qiçkê haletekî piskayetê xwe hebî piskayetê min tune hebî. Gotê derkeve derve ortê texîne. Lo kek min ortê mixîne. Ez bir bikir. Ji ber wê jî heta herî piskayet emrî bîda heysolî. فهوا یک tiştê mesela ino tişkî pir basît a fikrenî. Te dilî gindu şokir. Tu kar baba eşta piskêt te bikirim. Bes hoş xwe hebe û ka eber te bielbînim. Heftekê jî xwe li bendê de. Yarim di vir hoş mokînê hebe û yarim vir hoş milet hebe û giterî pîşê te rêkonikî hoş xwe hebe. Heftekê xwe bendê de. Bes elimî xelas berde. Sek gotin ki yani taba mesqere dikim Xwedê Xwedê ta ilahne ilah tawidat. Şikandin pira bes Xwedê gî cabirandiye. Xêr Xwedê cabirandiye. Yani wextê bavkî ma gotî min xwe kirî şûnê ginde. Piştî ez bilyon bîm min fehm kir em mezin bîm qişkê min çêbîn ortim çavî gindi min meselê nirî min fehm kir xêr min we dibê. Yani ho qişkê me dibînim ki derke darê to vêke dirî min di corfê vêke çêbîn oko. Bes ez tişkî din jî elimîm ina qişkê xwe parîkî serbest bêlim min li bielmê. Min li hew jî tecrübê xwe bielmê ne ji tecrübê min bielmê. Bes ez tiştî kanim bikim na kêlekê biskinim. Her tiştî ez kanim bikim. Ez kêlekê biskinim, aqilo pê dimê, fehmê kimê. Girê tecrübe bikim û çavî min ê bi manaya gindi biparêzim. Bes ne gindi girêdim. Ferqê ke heye mabêne ez yekî terbiye kim, mabêne ez gindi çûçik bikim. Ha ferqo jî mezin e. Heva jî orta mabêne bavke û qaçka de. Û li esef me pir ev şoşbîno kir. Me heta nika jî elê poşman im. Ji min ez terbiye dikim. Bes piştî ez çî ferqê derket no. Me çik dikir, ne me terbiye dikir. Ev îştî xeber dim hero ji şebaba re ê gokê nizewicîne, ê ki hîn bizewicin. Ino tiştî şoş bîne em ketiniyê. Netîce me terbiyok şoş standibî. Hero terbiyê Mesîh bielmin, ino sibe divê şoşbînoyî nekevinê. Manê malê we ser zinêr bê. Ê min min şoş kirî di heyetî xwe de pir. Min got jî şerê şexsî ye. Min bi heqê jinê xwe jî şoş kirî, min bi heqê qişkê xwe jî şoş kirî, min bi heqê xwe birekit xwe jî min çikdî min şoş kirine. Fehîr pîşê xwe de tev da ez dibêm, ez heta kanim ez dixwazim tiştî min kirî ez tawîd bikim. Ez pîşê tev de dibêm qusirê min af kin. Yani ez yekî nezan bîm û vê tişta mir çêbî. Bes ez pê ne serbilind im. Tiştê ez dixwazim ev bê min ez her kes ji we karê bi ailê xwe re we bê. Mêr bîye, jin bîye, qiçik bîye. Her kes bi ailê xwe ez ji we hez dikim. Ez ma ez te hez dikim. Ez ma gerek tu ji we bê. Dê mevdir we bin. Na ne gerek were nehm meşrût ne şart e. Mi wa got ka her kes jinê xwe beşte hez dike. Ew behrî. Jin kir wa der poşte bir beşte. Ne diro. Na vir wa vir. Her kes jinê xwe beşte hez dikim. Her kes mêr beşte hez dikim. Ê jin tine xwe jê yekî bişînî. Ê mêr tine xwe jê yekî bişînî. Û hin cara jî tişik din jî heye. Em ho jê hebin di malê de, wa got nav diro. Lê hîn te ji cihê dixwazin. Ha, lê kedek hevir we bin. Got hevdir we negot ez ke giyo derxim pîşe her kes jinê xwe we bin. Ta. Ê nezewicî milo bi hevalî xwe we bin. Hezkirin ne şart e her kes jinê xwe we bin. Kanî quşkî xwe we bin, kanî bi hevalî xwe we bin. Kanî bi xokê xwe we bin, metê xwe re. Hezkirin Tu kurî ji giyo hez dikin we. Ez ji we giyo hez dikim efikra. Min geştek xak birokê min in. Min geştek ailê min in. Û ez jî teva em geştek ailê Mesîh in. Û bavkek me tenê heye, bavkê me yê li ezmon e. Ê ku hêca ye, weqasa ezîm e, weqasa dewlemend e, weqasa kîbar e, ê ku nimetek dayî me, navî me qiçkê Xwedê lê kiriye. Ji ber vê jî em bielmin û em tenê çiqas mayî danî? Deh deqe, saet xweş. Em bielmin û ortiq bes e heta bi derê em hevde birîn dikin. Bes e heta bi derê em hevde dêşînin bes e. Min li hiro firsendik bê ji te re, ji wî re, ji ê din re. Hiro wext e, hiro firsend e, tu tê de qerar kî bistîne, tu dibê bes e heta bi derkê. Gul xane te çiqasa ê din ê şandiye. Gul xane. Ne hir û ne ne duh û ne ber vê heftokê. Gul xanê ber vê diheso te hewa ê şandî te nêşandiye. Wexit hatî tu vir bi qusirê muaf kir lenî ber vê diheso bi te filan şorok êdî nehatî hîn. Lenî belkî te ji bîr kirî bes ê ku birîn bî hîn bîr nekiriye. Bes naxwazî çêrê bikî lenî naxwazî şerra zêde bikî. Her tişta waqe e. Ha birîna dî çi dil daye hîn dilûb dike tev de wî dilî dike zingor. Yesû hat menê me derman bike. Xêr em ke hev dibirîn bikin. Ko sûretê Mesîh di te de ku çû Mesîh hatî te derman dike tu jî êdin derman bike. Wexit e. Qerarekî bide bê bes e in ez bi xwe tenê difikirim. Bes e ge talbîn di malê me de heye, bes e ge xêrebîn di malê me de heye, bes e ge qêrekirin di malê me de heye, bes e ge pîsliqin di malê me de heye, bes bes. Eyn feq bê bes e artıq. Wê qarê bistîne rû. Wê malê te li ser qûm, wê dîwana tev dihilweşîne û esasekî zinar derxîn û arde ser zinêr malê xwe bigire. Wexit e. Gi te hîn we nekirî wexit e. Gi te we kiribî Xwedê te pîroz bike. Halleluya. Ane bi kê we kirî kê we nekirî. Bes ê we kirî jê çap koxînin. Tay man ê we nekirî jê çap koxînin man jê bike. û hîn ê pê difikirê yekê we bike ji wî çap koxînin xêra xwe. û ê kuk pê nafikirê jê çap ko mexînin. Jê li mêkin û pê bifikirê. Tamam. Xwedê we pîroz bike. Ji ber wê jî di Efesos 4, 31, 32 dibê çi? Xwedê sek malbetê wan kî dixwaze? Sek şeklî malê ê ku Xwedê ji me dixwaze. Manê ji ortê we her talîk, her xêlibînik, her kînik, her qêrkirinik, her kifrîk ji her tiştekî pîs tê rabe ji nav we. Di malê we de gehe konkî bê. Liyurfa min beynikum kullu merara ve sext ve gadab ve siyah ve tecdîf ma kulli xubs. Lenî hevno giştik pîsliqiyê tînin malê te. Di malê te de talbîn hebe pîs e. Qirkin hebe pîs e. Kîn hebe pîs e. Qirkir kifir hebe pîs e. Hevno gî pîsliqiyê tînin malê me ro. Malê me ro xera dikin. Malê wanekî Mesîh tê de nomînê. Mesîh tê de xweyî notê. Ruhî Pîroz tê de nomînê malê wanekî. Ku tu dixwazê Xwedê di malê te de bê. Xwedê serekê malê te bê. Ho jî hebe vê noqtano. Ve kûnû lutafa. Nerm bin. Nerm. Nerm. Dilnizm bi. Dilovan be. A pir car difikirim wextê ge evê wextê bixwînim wextê bê dilnizm be û dilovan be û dilrehm bin û hevdu af kin çû gi Xwedê me di Yesû de wîn af kirin. Her weke filmê Eleb el Mesîh sêr kiriye. Hî sêr kiriye destê wan rakin. Êşekê Mesîh. Tu zanî Xwedê heta em av kirin çi temen do? Em zemanê ke em li İzmîrê bîn, mirokê waza ser vî tiştî min xwe hazir bikim ser êşekê Mesîh tehdîdin. Û berî wê jî bi emanê ev war bêm min xwendî yanî. Bacar o çî min o Mesîh lê xistin, Mesîh pûy kirin ser, Mesîh bi çû serê xistin, Mesîh mêx hut desto kirin, Mesîh tolê kerekê di qul kirin. Ez dixwînim ez sar û dar im. Bes wextê ji me dixwestin ez ser vê meselê şeklekî feretir denkim. Û ez çî pê ketim, otoq ino tibbiyen çûnokî ye. Û li gor edetê wê çaxê heta û qurbanca bi çi şeklî bî. Noka xeber wê çaxê min nika temam bikirim. Qoserî ez min deyên dikir û ez pê dêşî min nika temam bikirim. Noka jî ez wextê ez tînim bîrê xwe girî dikeve bi derkê min lano xêr e. Ez dibêm Xwedê min weqasa ezîm e, weqasa hêja ye. Weqas ji me hez dike, gew êşa ku wî şeklî kişand. Hiro tu çiqasa hê misteed i? Li hember wê hezkirinê Mesîh, tu jî wana ji aîlê xwe hez kî. Çiqas tu misteed i. Bav bûye, dêk bûye, qiçik bûye, em giştik. Em çiqas misteed in ino em manê hevde êşekê bikişînin, bes tek em ji hevde hez kin û em bi hevdu re bi hezkirin biêşin. Çiqas em misteed in. Em çiqas misteed in em hevdu af kin û ya jî em hen cem hevdu bin. Lewre sûcê te her bê qusirê muaf kir, lew ne sûcê te ye. Ji te kêm nobê. Lew ne sûcê te ye. Û vêr mebe eger. Şûrê eger bîr bike. Her kul besata vêr bê qusirê muaf ke. Û bi dil we bibê, bi îşdil we bibê. Fe Mesîh ew kitab ne divê tenê xêlê me bin, divê taliyê ji ortê xwe rakin. Yanî min wê heta wê îhsasa cem te tune bê. Yanî mişkile ji îhsasa dest pê dike pir cara û divê re fe'l. Û fe'l dibê ret fe'l. Fe divê xêlê me bin, ne ne xêlê me bin, divê heta taliyê ji ortê xwe rakin. Wextê te av kir jî bîr bike. Ne av ke wîni bîrê xwe tim. Ne av ke û piştî salekê wîni bîrê xwe. Bê te wê çaxa yan kî kir wê çaxa min te av kir. Ew çi te av kirine ev. Hew av hew hew gitara me hîn dilî te do zihnî te do mabê asa tu te av nekir hîn. Hew te ve çi kir te dînê geçokê wekî rehnî wextê gerek min bî ne gerek min bî ez to gidaxîm. Sek tankî bi ha. Tu zanî wê çaxê te wê solê te çi yo pigirto tu sol diweşînê dê ji nû dest pê bike orta. Fexerokirin wek me gotiye qûlo ye. Ji ber jî kitab divê kon û lûtafe nerm bin, şefûqîn yanî milo dilê wan bi hevdu bişewtê, mutesemihîn ji hevdu re av kin. Û ev derê em diginin gotinê toliyê ser avkirinê. Avkirin ne meesî ginde ne ez bibêm tiştî ki çêbî ne tiştkî muhim e. No muhim bî bes ez artık Pê nav kir, me av kiriye. Ez nabîne ez nedêşîm, ne ez êşîm. Bes Mesîh ez derman kirim, me av kiriye. Û ne tim esî de ez meca tim pê din îdin me bêşînê. Hew jî ne av kirin. No, ez hedekî jê re dînim. Ez enê tim zêde bêşînê. Û min te av kiriye, bes min zêde mêşîne. Avkirin tê mesîgin dijî ino ez heta heta nebim êsîr destgirêday ji nes êşekê ki keskî di bi min kiriye. Hew êsêliqa pir pîs e, kîn. Wextê em av dikin ne manê em îdin vehesînin. Fikir tişkî pir jî muhim e bielm. Taban bi xwe rind e, wextê em îdin min tu av kiriye fe ez Emeliyên ez aştiyê çê dikim, ez hezkirinê xwe dê pêşê dikim, ez hezkirinê xwe pêşê dikim. Bes di vir de ez xwe ro manê hew kîno di min de nemînê, ez te av dikim. Manê ki dilî min sax bimînê. Manê sihetê min rind bimînê. Manê fikirê min kî ez di aştiyê de bieyşim. Û bicaribîne wextê ki tu ji dil de av kê, daqok tenê moyê. Xelos bî. Tayeb. Fe avkirin, avkirin ji te re ne îdi re ye. Wextê tu av dike tu çê dibî. Taban avkirin jî me got jî got biçînî. Pir car tewaqa meke ki te jekî te got qusîra av ke yek to bike av ke. No. Ver be qusîra av ke û mecalê ke pê diyê miloş te re av ke. Mecalê ginde pê diyê. Û hezkirinê xwe pêşê ke û bêle bike jê re ino fe'len tu poşman e li ser şaşbînê xwe. Û ji ber wê jî ino aştîk di malê were çêkirin heva qehremantîk jê re gerek e. Û mubadere gerek e. Mette 5, 23, 24 dibe çi dibe ger tikê qurbanê xwe li cem Xwedê bidê û te hat bîrê te ino birakî te tiştekî xwe li cem te heye qurbanê xwe li wir bêle Û her berge birikî xwe re li hev were û paşê were qurbanî xwe bide. Em herin sûretê reqem çor. Sûret reqem denî hemû di sê deqa xelos bîn denî. Min tehmil ke hemû di sê deqa. Sûret Îvan hankî bi berxwedê mesela. Ne. Seg ev ne herek çi difkirê? Mêr û jinik çi difkirê her kes jî gindiyo? Mêrik dibê gerek ez herim gido rozîkirin bidim, jinik difikir gerek ez herim rozîkirin bidim. Hava ê dûxirî di malê de. Ez bifikirim kî ke berî her îro razî kirin bide û jê kêm nake o. Dîsa em bêjin qîmetê te kêm nake. Bi xed nazar kê şoş kiriye. Bes berî her cem bê bi qusîr av ke. Xayme bi qusîr av ke. Manê belkî tu pê bihesil te girona. Xîrofik heye. Beş te hez dike. Rab qahwekî me baxin. Me bi qahwekê çêke, rab tu qahwê çêke. Bes mubadara yani. Mubadara pir tiştekî muhim e. Eno aştiyê di malê de çê dike. Û ji ber wê jî Mesîh dibe eger dike qurbanekî li pîşê Xwedê bike û wê çaxa bîre te eno tişkî birakî te cem te heye ji te qeheriye berî geh ver her li hev were û paşê wer qurbanê xwe bide. Teke çû bi Xwedê xwe re bide û bistîne eger di malê de hîn tişkî te û kulfetî te heye. Berî geh here bi mêrî xwe re li hev were, bi jinê xwe re li hev were, bi qiçkî xwe re li hev were, paşê were pesnê Xwedê bide. Xwedê te naxwaze ge mişkilê te bi kesî re Xwedê te naxwaze. Her îşê xwe hilke paşê were cem min. Her hilke paşê were. Pê me fikir wankî. Te nikane girêdanekî rast bi Xwedê re çêke ge mişkilê te heyî di malê de heye. Biko girêdanê te muşewaş e. Û me ez kira were cem te. Bergiyo. Te hare. Malê rast wek gemiyê Nuh e. Setî pêncij me derxîne. Sekin gemiyê Nuh çûrakî ye. Malê rast tanekî ye. Hev gemiya çi hat girtin? Wî çi hat girtin vê gemiya? Bi gotinê Xwedê. Xwedê. Sozê Xwedê bes bi gotinê ginde Xwedê ver ku her hana bigire, hana bigire, hana bigire. Tefasîl, meqayîs, geke çi bike? Gî wesfê cehzê daye wek muhendis û got her bes tenfîz ke. Heva malê li ser zinê re li gor gotinê Xwedê ye. Wextê ki lêmişt hat giştik çûy. Bes ew sax ma û ê tê de jî sax ma. Malbetê te li ser gotinê Xwedê bê wek gemiyê Nûh e. Çi lêmişt were ferq nake bi te re lenî esasî xwe doxrî ye. Û her ê şeşê me ser vê gotinê wextê wezî çînî me deyn dikir. Me got no pir cara gotinek, nezrok, nebrok, mewqifek dê lê mesele mezin bibê. Ge tu tavirkê ji hil neke û tu bêlê ber xwe bidê, her derê wê kurta ortaya de mezin dibê. Tiştî ku tu hiro hil neke, sibe de mabîna de belkî bibe dîwarekî pir bilind tu nika xwe ser rê ji derbas kê. Ji ber wê jî em ecele bikin tim di malê xwe de û em mişkîlê xwe tovilkê hel kin bi hezkirin, bi nermayî û bi dilnizmî. Fe mal bi vî tûnî bi ser dikevin. Mal ê ku Xwedê dixwaze esasî xwe li ser gotinê Xwedê bê. Em gihiştin toliyê, Xwedê ya giya pîroz bike.